Dembaş bînar û guhdarên Dengê Amerîka. Ez im Newroz Reşo ji bernameyeke taybet ji penageha Şehba ya derbiderên Efrînî lê dimînê bi we re me. Mijara me ya îro êrîşa Tirkî li ser herêma Efrînê ye ku piştî şeş salan ev êrîş di encama berxwedaniya 58 rojan ku gelê herêmê Efrînê wê demê nîşan dabû ta roja îro li vê derê li penageha Şehba tê meşandin. Ji bo gotûbêjkirina bîrwariyên êrîşa ku hatiye ser gelê herêma Efrînê û her wiha umîd û hêviyên wan li vê derê li penageha Şehba em pêşwaziya mîvanên xwe dikin. Çend Efrîniyên ku bi xwe jî li vê derê li penageha Şehba dimînin ew jî Xaltîka Erîfa Pêşmerg, Xalê Ehmed Gedro, Mamoste Rîm Dede û Mamoste Brahîm Şêxo hûn bi xêr hatine. Û ez ê ji cem Xaltîka Erîfe dest pê bikim. Di roja bîstê Çileyê dema ku êrîş hat ser herêma Efrînê. Dayika Erîfe li ku derê bû, çi kar dikir, wê dexê hesteke çawa we jiyan kir? Bi rastî Yani daxê hew roja tê bîrê me rojek reş bî ji bo me yanî bi rastî em wek dayîk em li malê bîn me karê xwe dikir me xizmet zarûka dikir yanî em wek Efrînî me cara şer nedîbî me cara wek dibê êriş nedîbî yanî bi rastî digotin êriş hatî ser derekê digot şerik bîye me nizanî yanî bi rastî daxê hew êrişa hatî ser Efrînê. Yanî em di malê de wek dayîk me xwarin amane dikir, me karê xwe dikir. Me derbê dî ezman, ezman wek dibê ezmanê dinê tarî bî yanî reş bî. Yanî em pê hesîn tiştek hatî ser me orta yekê çi bibê em kê kuva herin em nizanin yanî. Yanî bi rastî me li ber xwe da. Wek dibê ciyê em tê de bîne, ciyê em tê de mezin bîne, ciyê bav û kalê me wek dibê Em bi hezara tê de bi hezar sal de ked û xizmet kirine û gandine, me nedixwest em vala bikin. Yanî bi rastî pir zehmet bû êş bî li bo me yanî. Û berxwedaniyê dor dabûye 58 roja yanî berxwedaniyê qiçikê me kirine. Wek em dayîk, wek em gel, em li kêlek hev disikinîn. Yanî bi rastî me hew me wan bernada û hew wan em bernadan. Yanî bi rastî wek dibê me destê xwe kir yek. Xwestin wek dayîko. Wek dayîko. Me qiçikê xwe bernedan. Me ji wan re xwarin amade dikir. Em li kêlek wan disekinîn. Çi ji wan dihat xwestin me em vê re dibîn alîkar. Lê bi rastî berxwedanî bê 58 ro em ji bîr nakin yani kedê di wir de dayî. Me rojane si şehîd radikir. Qe ji bîra me nare. Hevgî qiçikê me ne hev. Lê rastî her dayîkê parçak ji canê xwe dayî. Êş wek dibê êş gî êşa me giya ye. Lê rastî daxanî me şehîdê xwe radikirin, me li ezmanan dirîn barefir li hafê me bîn û me şehîd radikirin. Me digot em ê di vir de bimînin û em dernakevin. Heta yek bimîne em dernakevin. Lê belê em bibên îşte êrişkî vala wek dibê ne mesela kî êrişkî qiçkê me kî êrişkî miletê Kurd kê yanî Kurd tineyî bikê. Û hev ne cara yekî êriş me dike. Yanî tarîxê alemê de ne cara yekî êriş me dike. Wek Efrîn me nedîbî. Niha şeş sal derbas bûne ku tu koçberî herêma Şehbayê bûye. Lê malbata we wekî te ji min re gotiye berî bernameyê di hundir Efrînê de maye. Rewşa malbata te û malbatên Efrînî bi taybet ku tu ji malbata pêşmerg e. Li hundir Efrînê rewşeke çawa ye? Li hundir Efrînê rewş ne rewşa te malbata min tenê. Hemû malbat, pir malbat bi navê malbata min hene. Heta niha lêdan heye, tezîb heye, kuştin heye, hindawbûn hene. Heta niha kes nizane meseleyê qiçikê wan dêk bavkê wan çi ne. Û rojane kuştin heye, lêdan heye. Bi rastî wek malbata pêşmerg di hundir de Efrîn de li Cindirêsê, goreyê şevê Newrozê de bûye yanî çar Wek dibê çar şebab canê xwe dan yanî. Van çi zem kiribî gilêdan van lê xwarin. Ni çi zem bî wan bî agirik bî wek dibê agir herû em agir vê dixin. Di rojeke dîrokî de rojeke pîroz ji me kurda re di wê rojê de çar ji malbetkê werin kuştin vê sûc. Ma çi zem bî van heye. Ma hev însanê ban dikin dibê em bi heqê mirova ban dikin bi heqê însana ban dikin kanî çi kirin ji bi wan. Heta niha saleke derin mehkemeyê tên, heta niha hîn hukm ne hukm daniyê, hîn ne. Hukm daniyê jî hîn ta'e neyînê kê ta'en kin, ta'en nekin jî em nizanin. Ê sûc kirî. Ê pêlan dinayî, ê êriş wan kirî, tu sûd nedanê heqê gendiya. Sê sal hukm xwe daniyê. Em wek malbet em dixwazin hew însanê tehrî çêkirî, pêlan çêkirî hew werê îdam kirin. Ji xwe piştî vê komkujiya ku hatiye serê malbata we, rewşa wan çawa bûye malbatê? Yanî niha li hundir herêma Efrînê li gor ku agahiyên tên û gor axaftina ku te aniya ziman. Rewşa malbatê piştî van şeş salna jî û di piştî vê komkujiyê rewşeke çawa ye? Wela rewşa wan ne baş e. Rojane lêdan heye, êriş dikin ser gênde. Te dî piştî çar yanî di bira û lawê birê hatin yanî kuştin, dîsa êriş ji zarokê yên dikirin. Di neqila êriş kirin. Carekê bi erebê ser re çûn. Carekê piyê wî şikandin, carekê bi kêrê lê xistin. Hewna dixwazin wek malbata me ji Efrînê derkevin. Ci warê xwe bêlin derkevin. Hew jî dibê em dernakevin ji Efrînê. Dibê heqê vê însana werin îdamkirin, werin sûckirin. Pir malbetê Efrînê ha bê tûnî ne. Heta naka mesîrê wan heqê wan tune, kes pê denakê. Heta niha qanûnên îna qanûnê alemê însan tê îdamkirin, heta niha jin biryar derxistine jin wan îdamkirin. Ka qanûn, ka heq, ka maf? Ecem me çi kiribî? Xwedê em dan Kurd. Te behsa jina li hundir Efrînê kir. Rewşa jinan bi taybet li hundir Efrînê di van şeş salên ku herêm hatiye dagirkirin û di roja îro de rewşeke çawa ye? Rewşa dixwe ne baş in. Heremê dibîsin. Yek lêdan xwarî, yek têsab kirine, yek kuştine, yek zêr jê birine, yek revandine, yek di bîrê werkirine. Xasan jî alî jin de. Yanî dayikên Efrînî berê jiyana wan berî ku ev êrîş were û piştî vê êrîşê çiqasa hatiye guhertin, çiqasa êrîşek jiyaneke ji hev cuda ye? Pir ji hev cuda ye. Niha berî êrîşê ser malbatê me bibe Cindirêsê. Lê bi rastî deng tune bî. Dengê wan kûk tune bî. Piştî ew êrîşa bî ser malbata me, seke di wir de dengê jinê nîşan da, jinê deng deng da. Wê çaxê yanî bi rastî wê hefteyê de wek dibê gî rabîn ser piya. Yanî li wê derê hina piştgiriya miletê ku Efrînê bikirana halbete tiştin çêbiba. Niha seke her fetrekê pêlankê digerînin miletê herê ê bên werin tişt tune yekî yekî bikişînê herê hebûn. Bes derin wê derê ne xwedî tiştikî ne. Ne xwedî hewşê xwe ne, ne xwedî zîtûnê xwe ne, ne xwedî malê xwe ne. Bi pera. Dike herê ser milkê xwe bi pera. Dike herê darê xwe zîtûnê bînê bi pera. Dike herê hewşê xwe bi pera. Tê darû dinê bi pera. Yanî bi rastî daxê tu çi û te ne xwedanî tiştikî bide darê çi? Em bi keremet derketin em ê bi keremet biftilin. Heger tu çi wir te ne xwedanî keremetê xwe bê. Em wan cem Xalê Ehmed. Xalê Ehmed Gedro li Efrînê jiyana te jiyanek çû bû. Berî ku 2008 êrîşa Tirkî were ser herêmê. Xalê Ehmed çi kar dikir, jiyanê wî, heyatî wî heyateke çû derbas dibî? Rind bû işte berî dew heştane min got yanê baştir bû yanê em karî xwe me dikiran malê xwe bûn em alîkar bûn em bigî bûn bigî. Xalê Ehmed tu bi zeytûnan re pir mijûl bûye. Te karê zeytûnan jî kiriye. Nika em bibên piştî tu ji Efrîn der bi der bûyî û tu hatiye penagaha Şehba. Ev danûstandinê te bi zeytûna re, hezkirinê te jê re piştî ku tu jê dûr bûye tu çawa dikê? Bila em ji bîr nekin. Bila em zeytûn ji bîr nekin. Tim xetê me zeytûn bû. Tim xetê me karkir bûn em. Îsanî cotorî bûn. Yanî nika li vir jî meştelgehek te heye? Lê, lê, lê. Tu kê te de kar dikin? Ez û xwişkê xwe û cîran, ehbab me re dişixulin. Yanî 15 20 meriya xwe re diişîn. Zeytûn tiştekî taybet e ji miletî Efrîn re, ji însanet bi emr mezin re. Çima ew qas zeytûn bi qîmet e li cem miletî Efrîn? Îno Efrîn ciyê zeytûnê ye. Efrîn ciyê zeytûnê ye. Rewşê meştelgehê te, wed'î meştelgehê te ê li hundir Efrîn çû ye? Ê li hundir Efrîn tişt nemoyî. Ê Efrîn tişt nemo. Tişt nemo. Heta dîwara gihe dimandin. Dîwar. Ez werim cem te Rîm Dede. Îro tu weke ciwaneke Efrînî berî êrîşa Tirkî ya berî şeş salan tu çend salî bûyî? Te çi dixwand? Te refa çendê bû? Îro piştî vê êrîşê xwendina te çi jê hat? Ez bawer im te bi zimanê Kurdî dixwend. Tu hinekî ji me re behsa xwendina xwe, jiyana xwe li Efrînê bike. Destpêkê êrîşê 2018 ez 15 salî bûm, refê neh bûm, navîn yanî û wek dibêjin nîv zarok û nîv ciwan bûm yanî êdî em em nû hêdî hêdî ji ji temenê xwe yê zaroktiyê ber bi ciwantiyê ve diçûn. Tê bîra min heyva çile bî û hîn dibistan dibistan ber bi dawiyê betlane ve diçûn ema hîn nehatibî betlanekirin yanî çend roj mabîn ku were betlanekirin. Em di refê de bûn, di dibistanê de bûn, gelek hevalê me jî hebîn. Baş tê bîra min dema ku dema ku me bihîstin işte êrîş li ser herêmê me de tê kirin û wekî wekî zarok jî ez dibêjim yanî belkî me tam nizanî weteyê êrîş çi ye, dijmin çi ye, çima êrîşî me dikin yan jî wê çi bibe yanî bi rastî me xeyal nedikir yan jî wek dibêjin yanî di xewna de nedihat bîra me ku em ê çi bikin û êrîş bi çi şekilî ye. Tê bîra min wê demê demê ku em li dibistanê bûn û êdî çend roj mabîn were betlanekirin mamosteyê me hoce me û ji me re ev tişt parve kir got işte êrîş êrîş ser herêmê me de tê kirin hûn ê çi bikin demê êrîş were yan jî demê ku we dengek bihîst hûn ê çawa xwe biparêzin çawa tevger bikin yani wê demê jî kêliyekî bi vî şeklî di me de yanî hestekî wiha di me de da avakirin da çandin yanî wekî zarokekî wê çawa karibe xwe biparêze yan jî hîn nizane wateyê êrîş û şer û kuştin û her wekî din çi ye yanî hestekî tirs di me de da avakirin û di heman demê de jî belkî ji ber ku zarok yanî nîv zarok û nîv ciwan pir xeyal tê bîr tên pêş çavê me yanî em ê çi bikin em ê çawa birevin eceba em ê rast ji ji dibistanê xwe qut bibin dibistan wê were wê were girtin yan wê neyê girtin yanî ji bo me ev hest da avakirin û hem jî yanî ev ji ber ku çend sal nû bibîn çend sal me bi zimanê xwe yê dayikê bi zimanê kurdî dixwend yanî ji ber ji bo wê jî ji bo me hinekî zehmet hat yanî em difikirin eceba em ê Em ê ji zimanê xwe qut bibin carek din lê na ji ber piştî ewqas sal yanî ewqas sal ji tekoşînê hetanê ku zimanê kurdî bû wekî yanî wekî zimanê resen yê gelê Efrînê û hat rûniştandin û dibistanê wê dibistan bi zimanê kurdî hatin vekirin û piştre jî yanî em difikirin em ê dîsa jê qut bibin yan na yanî bi giştî bi şekil bi vî awayî bû û yanî ez em bixwazin nexwazin hestê tirs di hundirê zaroka de hat çandin û ji bo me jî zehmet bû yanî û piştî piştî ku em ji Efrîn jî derketin 2018 heyva sisiyan heyva adarê dema ku em hatinê li Şehba bi cih bûnê ji bo me jî ew yanî kêliyê herî zehmet kêliyê herî biêş ew bû yanî dema ku em ji Efrîn derketinê. Dema hûn ji Efrînê derketin hevalê te yên dibistanê tu rast wan hat tu kêva ji Efrînê derketin? Dema ku em ji Efrîn derketin ez û tevî malbatê xwe bûn û birayek min hebî ew jî di Efrîn de mabû. Ev jî yanî kêliyê herî zehmet bû him ji bo dayikê min ji ber dayik û zarok demê ji hev qut bibin eynî yên weke çawa însan ji welatê xwe qut bibe yên însan dikare bişibîne hevdu. Ji bo me ji ber wê jî pir zehmet bû û di heman demê de ji ber pir tiştên giranbiha û bîranînên giranbiha me li pey xwe hiştin. Demê em hatine li Şehba bi cih bûnê yanî Ew demên destpêkê belavbûn hebî, qutbûn hebî. Em her yek di cihekî de çûbûn. Pir hevalê me hebîn, me nizanî li ku derê ne yan jî çi çi bi serê wan hat, malbetê wan tev malbetê xwe ji Efrîn derketin yan derneketin. Yanî ev jî ev jî kêliyekî bi êş e û zehmet bû. Yanî me nizanî hevalên zaroktî ewqas roj me bi hev re jiyan kirî, kêliyên xweş û nexweş me bi hev re derbas kirine û bi taybet hevalên dibistanê yanî dema ku em hatin jî em ji hev qut bîn ji bo me zehmet bî. Rewşa we li vê derê li koçberiyê li penagaha Şehba. Te karî dîsa xwendina xwe temam bikir tu û hevalên te yî dibistanê. Yanî te behsa qutbûna we ji zimanê kurdî kir. Li vê derê li vê penagaha Şehba careke din we xwendina xwe temam kir zehmetiyên ku we li vir dîn çi bûn? Ji ber yanî destpêkê xwestekê dijmin û ji demê êrîşê herêmê me kirine me ji her tiştî giranbiha û ji bo me pîroz e me jê qut bike û yek jî jê zimanê me ye û yek jî jê fêrkirin e yanî ji ber fêrkirin tiştekî herî girîng e ji bo zarok ji bo ciwan û her wekî din. Demê em nû hatine Şehba ji bo me pir zehmet bî û hem jî derfet tune bî ji ber ji nû ve ji ji wek dibêjin ji hejmarê yek demek dest pê bigire û êdî em em berdewam bikin ji ber wê jî yanî hinekî zehmetî bû. Lê rixmî wê jî li beramberê wê ji ber dijmin. Dijmin bi armancên wan êrişkirinê ser herêma Efrîn de xwestin çi bikin wê îrade û vîn di hundir me de bişkînin. Ji ber wê jî demê em nû hatine vê derê di aliyê derûnî de weke zarok weke ciwan hinekî em lawaz bin yanî em ketibûn wê rewşê hîn hîn me bawer nedikir ku rast em ji ji warê xwe derketine ji gundê xwe derketine yan jî em ji dibistanê hatine qutkirin. Çend heyvên destpêkê bi vî şeklî bû zehmet bî dibistan zehmet Çiqas meraq dikir ku ev xwendina te li Efrînê bê ne dûr ji cih û waran bê. Bêguman ji bo ji bo her kesekê yanî hêviyekê ku di warê xwe de û li ser herêmê xwe û axê ku li ser ji dayik biye û çavê xwe li dinê vekirî li wê derê bixwîne û fêr bibe û û her wiha bigihîje pêşeroja xwe yan jî hêvî û armancên xwe û ji bo me jî ev e yanî hêviya me ev bû me qet nedixwest ku em jê dûr bikevin û em werin li vê derê li Şehba bi cih bibin û dîsa ji nû de dest pê bikin û dîsa jî yanî ji ber însan di rewşên zor û zehmet de wê zanibe çawa çareseriyekî ji bo rewşê xwe bibîne yan jî wê tev bigire wê çawa jiyan bike. Yanî ji ber wê jî di Şehba de demê ku me dît yanî êdî me hêvî me hat qutkirin destpêkê yanî însan bi rastî bibêje em pişt re dîsa em li xwe fikirîn yanî jiyana wê derbas bibe bi çi şeklî be ruxmî zor û zehmetiyan jî divê însan tekoşîn bike li ber xwe bide. Ji ber wê jî dema ku êdî em nû dîsa me dibistan li Şehba hatin vekirin û pir mamoste hebîn ji bo wê ked dan. Yanî ji bo me ev jî gavekî gavekî herî xweş bû û ji bo me jî kêfxweşiyekî pir mezin di me de da avakirin yanî em ê nû dest pê bikin û em dîsa jî yanî me hêvî nedikir yan jî me xeyal nedikir em em werin li vê derê berdewam bikin bixwînin ji ber wê jî zehmetî hebîn. Zehmetiyên ku tu jî û xwendekarên Efrînî li penagaha Şehba piştî şeş salan ji derbideriyê dikişînin çi ne? Yanî belkî belkî her kes jî dibîne û Miletê di Şehba de jiyan dike û ez jî wekî wekî xwendekarekî wekî wekî ciwanekî Efrînî li vê derê em jiyan dikim û piranî bi sedan hevalên wekî min hene, hevalên min hene yanî yê ku em bi hev re dixwînin. Yanî dijmin dixwaze ev vê siyasetê ser me de bide meşandin. Îşte her me birçî bihêle, her me asteng bike, dorpêç li ser me. Belkî her kes jî niha li pêşê pêş çavê dinyayê xuyayê ev Êrîş û dorpêçkirinê li ser herêmê Şehba de ji bo ku dîsa em asteng bibin, em bê îrade bimînin, bê vîn bimînin û niha jî ji bo me bi vî şeklî dike. Niha ez mînak ez bêjim niha em li paymengehê dixwînin, paymengeha Şehîd Viyan Amara yê yê zimanê Kurdî di Şehba de. Ema ji ber ku dizane niha demê dibistan vekirinê û paymengeh vekirinê rê li ser me qut dikin. Pêdiviyên me yê ji bo xwendin û ji bo dibistana li ser me qut dikin. Yanî ev yek jî dide xuyakirin ku hetanî ku derê dixwazin me asteng bikin û em ji zanist û fêrkirin û zimanê xwe yê dayikê dûr bikevin. Ji ber vê jî zehmet e yanî. Ji ber em bixwazin nexwazin em koçber in. Li vê derê de em wekî koçber jiyan dikin. Em ne axê me yê resen e ne cih û warê me yê resen e Şehba. Efrîn warê me yê resen e. Ev yek jî zehmetiyekê di me de dide avakirin. Belê me ji her sê mîvanên xwe rewşa êrîş û dagirkeriya li Efrînê nas kir. Niha jî têm cem te mamoste Brahîm Şêxo, hûn jî mafnas û çalakvanê mafê mirov in. Di van şeş salên êrîşê de û her wekî din berdewamiya dagirkeriya li herêmê, hûn di warê belgekirina binpêkirin û sûcên ku li hundir herêmê tê encamdan kar dikin. Di van şeş salên ku Efrîn di bin dagirkeriyê de, rewşa Efrîn rewşeke çawa ye? Spas ji bo we, bo Dengê Amerîka û kesê me temaşe dikin. Şeş sal ser êrîş ku dagirkeriya Efrînê derbas bîn, em katin salê heftan. Li wê şeş salan hemû êş û elem li ser xelkê me hat kirin yanî binpêkirinên li maf li dijî mafê mirovan ê întîhakatên yan ek bibêjin li ser mirovan li ser daran li ser keviran hemû beş tişt li Efrîn nêşt ji ber ku hemû sûcên şer sûcên dij û dijî mirovatiyê wek qanûnên navdewletî Tirkiye hew êrîş ew em dibêjin cerîmet el edwan 20 mehê çele 2018 dest pê kir ji bo wê herîmê dagirker bike hemû çekên qedexekir jî hatin bikaranîn kîmawî jî yanî wek gundê Erendê li Şiyê yanî hev mînak bî û herîmekî aram Efrîn tê naskirin Efrîn yanî tu gef li ser sînorê Tirkiyê nekir bi carekê Tirkiye wek Di xala 51 di mîsaqa navdewletî Umma Mutehîde 1945 wê gora wê xalê got ez êrîşî terorê dikim, ez beravaniya. ewlehiya Tirkiyê dikin, Emn Qewmî Tirkî û li ser wê esasê hemû sûc li pişt xihiştin bi em kanin wek bilançoyên wê şeş salê derbas bîne çiqasa hatin revandin û girtin û hewê tiştê kirine tenê bêtirî 9000 kes ji wan jin û zarok û zilam êk hatine revandin ew hatine girtin ji aliyên polîsên leşkerî, îstixbarat ji aliyên hêzên çekdar, fasîleyên artêşa netewî. Bêtirî 9000 kes ji wan derdora wan hejmarek 1100 jin di wan û derdora bêtirî 100 zarok ji wan girtiyê û revandî. Tenê li zîndana em bibêjin a polîsên leşkerî ew li serbazî di hundirê Efrînê ew jî navenda wê dibistana tîcara li Efrîna nû 2019 24 jin girtî li wir de hebîn 25 zarok bi wan re bîn. Yanî zarokê wan pir zarok di wan zîndana de mezin bîn ew hinek di wir de bîn ew hinek jî heta niha jî berdewam in. Yanî piştî şeş salan ji êrîşê rewşa gelê Efrînê û jiyana wan niha jiyaneke çawa ye di bin vê tiştê te aniye ziman de? Rewşê herêmê Efrînê temamî hat guhartin yanî aliyên jin cilê reş dengê we qut bî aliyên rêberiya jin dikir alî civakî alîkî rêveberî de her tişkî hew tenê di çar dîwara de ma dar û milk û dest werdan ser kirin bi hezaran malê xelkê dest dan ser zeytûnên xelkê zêviyên wan darê hatine birîn yanî hejmarekî herî bilind yani em karin bêjin bêtirî 500 hezar darê zeytûnê yani em bibêjin carê yekem e dibêjim dew 3 milyon darên daristan xabet heraciyê yani mesaheta wan em karin 70% at birîn ji wan dew 8 milyon û 500 hezar daristanên yani hektar hektarên tabiî xwezayî û êdin jî em bibêjin bêtirî 21 hezar hektar jî ê di ew bîn çandinî istînaî hevna ji wan yanî dew 3 milyon dar hatin birîn xwezaya Efrînê ji ew 33 hezar hektarê çandinî jî dew 2000 hat xerakirin şewitandin. Li gor şopandina we ev birîna daran li Efrînê yanî bi vê awayî ku te aniye ziman bi vê hejmara ku te aniye ziman ji ber çi tê kirin? Êrîşên Tirkiyeyê ji bo Efrînê sedemên sereke guhartina demografîk, guhartina demografîk, guhartina şîniyê wên el heykeliyê el sukkaniyê ji ber ku bêtirî 300 hezar koçber kirin li şînê wan niha heta niha ên demê niha 647 hezar kes Erebên hewirde û Tirkmen û 500 malbetên Filistînî ê di kampê derdora Şamê hatin cikirin li hew jî rêcaya Kurda 95% daket 23 Erebên hewirde Tirkmen ka rêcaya we 77 ji sedî ne ji aliyê din guhartina demografîk beşê wê xwezeya Efrînê birîna daran şewitandin ji bo îzingê wê wan firotan ji bo Efrînekî nû ava bike wek Çalûstan yanî sehra yanî Efrîn em dizanin tê naskirin 70% zeytûnê wê pêdeviyê xelkê wê ser zeytûna bîn wacayên hesal ferz kirin jî taybet li ser xelkê me yê Efrînê taybet navçeyê Şiyê û Mabeta û hin gundewarên Cindirêsê mênekê wan bacayê giran ji bo xelkê Efrînê di wê derê mane hew rêcayê 23% jî nemînin yanî ev ji pişa xwe dikin û aliyên din jî me dî ji aliyê guhartina demografîk dizînan şînwarên Efrînê xirakirina wan bêtirî 57 gir û ew dew heşt mezargehên olî êg misilmana êg Yezîdiya Te di nav axaftina xwe de behsa guhartina demografîk kir. Di raportên ser rewşa mafê mirovan û rewşa Efrînê tên derxistin tê balkişandin bi taybet li ser avakirina komelgehan yan jî em bêjin warên çêkirî ser guhartina demografiya Efrînê. Di vê derbarê de guhartineke çawa li Efrînê çêbûye bi taybet? Piştî 2018 hinkî kampên eşwaî çêbîn, bi dehan çêbîn. Lê 2020 û pişta bi navê alîkariyên mirovî ew alîkariyên penaberên Sûrî hin rêxistinên hin komelgehên Ixwan Mislimîn bi qet. Taybet jî dewletên Kendava Erebî, Xelîc el Erebî, em bînin wek wek Qetar û Kuwêt û hin rêxistinên Filistînî jî di wir de bi serokatiya Tirkiyê ofîsên xwe li Tirkiyê vekirin û heta niha 38 mitingerî ew komelgeh ew çin cihê niştecîbînê li Efrînê hatin avakirin. Çayê Lîlûn yanî herî tê naskirin. Navçeyê Cindirêsê, navçeyê Şiyê, navçeyê Mabeta hevne bi giştî her û xelkên Idlibê, xelkên Ezaz û xelkên Bab û xelkên Dêrizûrê giştî li derê hatine tê bicihkirin û alîkariyên madî ji we dikin ji ber ku wan li wirê bisebtînin û hev jî gavekî metirsîk mezin guhartina demografîk Tirkiyê gişt astekî ye dema rejîma Sûriyê sedî 25 hebîn wextê demê Erebên Xemrê anîne Efrînê bi cih kirin û û erdên welatiyan dan wana lê niha di dema dagirkeriyê 2018 heta niha em kanin bibêjin guhartina demografîk astê 77 gitî yani 75 derbas kiriye. Arta min betirsiyek din em dibêjin yanî Tirkbîna mentiqê ye. Yanî mentiqe. Ez ê vê yekê ji mamoste Îbrahîm bipirsim. Xeteriya îro herî zêde li ser Efrînê xeteriyeke çawa ye? Xeteriya herî mezin yanî va guhartina demografîk heger berdewamî bi vê şêwazî herêse û bêdengiya civaka navdewletî û em demê dibînin li Efrînê hiro leyrayê Tirkî tê bikaranîn, zimanê Tirkî bikaranîn, alê Tirkî li Efrîn re dibin, wêneyên wan, navên kolanan bi navên berpirsyarên Tirkiyê, serdanê wan, waliyê Tirkiyê li hunderê Efrîn ê dewama wan rojane saet 8 heta saet 4 hev giştik wetayê wê dide Efrîn wek bajarekî Tirkiyê yani ji bo hev gartin ber Tirkbînê bidare tetrîk li mentiqa û yanî xweziya xezaya Efrînê, tebîeta Efrînê nêzîkî tebîeta Iskenderûnê ye û Tirkiye jî vê yekê baş dizanê ji ber wê jî kerîdora di gundê Hemamê di navçeya Cindirêsê Tirkiye êne Hatayê bi Efrîn girî daye. Hemû diziyê wê hemû tiştê wê dibin di wê riyê de ye. Metirsiya herî mezin bêdengî berdewam bibe Efrîn û heger şêwaza navdewletî jî nehatiye guhartin helwestê wan Em metirsî dikin ina wek çawa Iskenderon çû Efrînê jî wê alî bikin. Yanî her tiştekî herî metirsî ser e. Dema me jî hindik maye dixwazim careke di vegerim cem mîvanan û ez ê werim cem xaltîka Erîfe Pêşmerg. Piştî şeş salan ji derbiderbûnê û ji tiştên ku li hundir Efrînê li ser malbata te û li ser gelê herêmê tê kirin. Daxwaza te çi ye? Daxwaza me em hê li vir derê ne şeş sal in em li vir jiyan dikin daxwaza me vegera Efrînê. Em hêviyên xewn û xeyalên zarokê xwe em pêk bînin em vegerin cû warê bav û kalan ser axa pîroz û em hêvî ne û em bawerî ne bi xwe bawerî ne û hêvî ne û hêzek me jî wek miletê Kurd li vir şeş sal in em berxwedaniyê dikin êriş jî hene goçberî jî tinebî jî dûrpêçgirî jî Dîsa em gî temîl dikin û berxwedaniyê dikin ji bo vegerê. Ema Efrînê hava ye. Nîv saeteke hava ne dûr e. Nîv saeteke yên em dengkî van kin wek dibê miletê Efrînê û miletê Şehbe wek dil û rih ji hev netê qetandin. Dilê me li vir e li rihê wan li wir e. Rihê wan li wir e dilê wan li cem me ye yanî rastî. Em ti carî ji hev di qut nabin û xewn û xeyalên zarokê xwe em ê pêk bînin û hêviyê Em qut nakin. Ez ê werim cem xalê Ehmed jî. Tu li vir dîsa darê zeytûna diçînê li derbideriyê. Tu ji bo siberojê, ji bo demê pêş çi hêvî dikê, çi dixwazê, çi meraq dikê? Ez dibêm gem herin bi xêr çi qedar li vir hene kê tek re bibim wir. Tê li wir çi bikê wan darina? Çi bikim em ê dîsa karê xwe berê bikin û û xizmet bi malî xwe kin û derê xwe kin. Mana tu îşî me rind bû. Gelek dar qut bîne. Tu dixwazî şûnê wan wan darina biçînê? Şûnê biçînin lê bo berê me we gotî. Berî vê sê nexwe me we gotî. Eger bi hezara qut ke em bi hezara diçînin. Em ê şûnê bikin. Umîdê te umîdeke çawa ye? Umîdê te umîdek çi ye? Umîdê me heye em ê herin. Umîdê me heye em ê herin. Ne bê min. Bi ê wanê xwîn dane. Wanê me şûn xwe hiştine. Heqî wan bi heqî wan em ê herin înşallah. Belê mamoste Rîm. Yanî piştî şeş salan. Piştî ewqas qutbûn ji xwendinê, piştî rewşa derbideriyê ku te tê de jî dîsa xwendina xwe dewam kiriye. Hêviyên te ji bo siberoja Efrînê, siberoja te weke ciwaneke Efrînî çi ne? Me got em ê sibê vegerin, şeş sal derbas bîn. Êdî bi rastî em hêvî dikin ku em sibê vegerin û her ku dem derbas dibe ji bo me ewqasî zehmettir dibe. Sibê em vegerin ne tenê bi gotin be. Ji ber eger em giştî nebin yek û em nedeynin pêşî xwe vê hêviyê dibe ku em pêk neynin jî. Ji ber wê jî hêviya gelê Efrînê giştî jî ev e û bêguman jî giştî yek in ji bo ku em Efrîn vegerînin. Hêvî û xeyalên xwe, xewn û xeyalên xwe, hêvî û armancên xwe, xwestek û daxwazên xwe di Efrîn de em pêk bînin û bigihêjin armancê xwe û ev e yanî xeyalê me rojekê ji berbangê zûtir em vegerin Efrînê. Belê mamoste Îbrahîm, hûn jî mafnas in, çalakvan in. Derbarê rewşa Efrînê de, derbarê sibaroja Efrînê hûn vê rewşê Çawa dibînin? Çi kar pêwîst e, pêdivî pê heye ku tiştê we aniye ziman, tiştê ku we belge kiriye? Yanî em vê yekê bibên. Çi pêwîst e ji bo ku rewşa Efrînê baş bibe? Ez jî tev mêvanê te hersê de bim. Hêviyê min veger berî her tiştkî ye. Ez vegerim goristanên mirovên xwe, bav û kalên me li wê deverê Me şûn xêştin. Lê her tiştê me gotiye kar û xebatek tê xwestin, belgekirin wek têkiliyên rêxistinê me û mafê mirovan yanî karekî baş tê kirin. Kesin çalakvanan derketine xelkê Efrînê silav û rêzê min ji wan re û silamê herî mezin ji xelkê me Efrînê ser axa xwe mane ez çav ez çavê we maç dikim we dibîm bimînin em bi we re alîkar bin. Tiştên dikin bi dengê xwe bi me din Ragihandin hûrkorkî dike û tiştê dixwazin xelkê me yê Efrînî li ku derê dibin alîkariyê saziyê mafê mirova çalakvana bikin û dewletên Ewropa taybet Almanya doseyan disecilînê li dijî vê binpêkirinên çekdarên opozisyona Sûriyê ew ê Tirkiyê. Yanî parve bikin vê tiştî em kanibin gavê xwe kêm bikin vegera me zû bê xelkê me veger cû warê xwe em hêviyê wan em bînin çi. Li kêlek vê hêviya ku ji çalakvanan te aniye ziman, bi giştî ji bo rewşa Efrînê kareke çawa ji hemû aliyên din jî tê xwestin? Ji hemû aliyê me yî dewleta Sûriyê jî berpirsyar e hev xaka Sûriyê ya Efrîn yanî erkê xwe wek dibêjin serweriya Efrînê tê xwe biparizê yek bervaniya wê bike alê diplomasî û rêvekarê me hereketê me Kurdî jî erkekî xwe bikin yanî ez dibêjim ne dema parçebînê bes e. Yanî hiro em ji bo êstirên çavê dayikê Efrînê, êstirên bav û kalê me bila bûşê nerin. Yanî hiro em erkê xwe netewî bikin û em ê paşê tiştê din çareser bikin. Û em jî hiro karekî tê xwestin yanî rastî çalakvanê di mafê mirovan karekî baş dikin û dengekî wan bilind e û ez dixwazin partiyê me siyasî lawaz bîne ji xew şiyar bin bes. Li vê derê em tên dawiya bernameya xwe ya taybet ji Penagaha Şehba ku tevî mîvanên me em îro bîn mîvanên bîner û guhdarên Dengê Emerîka ji vê derê ji Penagaha Şehba. Heya bernameyeke din her bimînin şad û bextewar.